Bismillahirrahmanirrahim. Gelî van alim û seyda û melayê gowine bi van partiyê siyasî, van dewletê layîq û demokrat ve ê taxût ve wine girêdayî ne. Ku hemû partiyê siyasî û hemû dewlet halê hazir taxût in, yanî layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst in ser qanûnê beşerî ne. Her çiqa hinek bi navê tirkîtiyê û kurdîtiyê û îslamiyetê rabibin jî bingeha hemûa jî layîqa û demokrat û ilmanî ye. Hûn dibêjin kî heyra di binê vê sîstema taxût de a layîq û demokrat de em ê ji îslamê re xizmetekê bikin. Di îlahiyata de, di Quran qursiya de, di medresa de, di camiyê de hinek muezzin in, di va televîzyona de filan bêvan. Ez ê naxwe pirsekê jê bikim. Pêxember aleyhissalatu vesselam naxwe çima wadê ku dawa qewmê xwe kire ba la ilahe illallah ve û behsa dînê muşrikê Mekkehê kir. Got hûn û bav û kalê xwe li ser ya xelet in. Qewmê wî got ya Muhammed got dev ji vê dawê berda. Hege derdê te mezinatî bê wela me te kine mezinê xwe. Bibe mezinê me, be serokê me lê dawa la ilahe illallah neke. Behsa dînê bav û kalê me û behsa sîstema me neke. Ê çima naxwe pêxember jî aleyhissalatu vesselam negot de ka wela firseta ez ê çim bibime serokê Mekkehê û ez ê ji Îslamê re xizmetê bikim û ez ê pêxembertiyê wilo bimeşênim. Çima nekir? Çê nabe. Newno. Wan dibê em ê bibine memûrê dewleta layîq di camiyê de, di mektebê de, di vir û dera dinê de û em ê ji Îslamê re xizmetê bikin. Ê pêxember çima naxwe nebû serok, xizmet ji Îslamê re nekir? Ez vê pirsê ji we dikim. Kerem bikin cewaba wê bidin. Gelî alima. Hûn xwe jî dixapênin, hûn millet jî dixapênin. Di bin sîstema layîq de xizmet ji İslamê re nayê kirin. Dewlet bê were bibe melayê min ji İslamê re xizmetê bike. Bê were be diyanet reîsî ji İslamê re xizmetê bike. Divê were di îlahiyatê de bibe nizam çi ji İslamê re xizmet bike. Bibe nizam waiz, bibe miftî, bibe nizam çi, bibe were televizyonê de. Ya ku dewleta layîqliq rêya va tişta bidê te mimkun e ku gelo bi va rêya ji İslamê re xizmet bibê. Wekî ku dewlet dewleta layîqliq e. Wê çawa musade bike ji İslama heq re? Xwe û millet nexapênin. Nebine ayetfiroş. Evan alima hemû hûn dibine ayetfiroş, hûn dibine Bel'em. Çima naxwe pêxember serokatî qebûl nekir. Gora me mal jî bidine te. We ayetfiroş ne bi di meaşekî.